أكثر من 300 ألف فضائي في إقليم كردستان. 17 ألف كردي معارض سوري يأخذ راتب من حكومة إقليم كردستان على حساب مصالح أبناء الشعب العراقي. 300,000 bindîwar li Herêma Kurdistanê hene û 17,000 Kurdên Rojava jî mûçeyê li herêmê werdigirin. Ev axiftinên parlamentarekî Iraqê ne. Bo cara yekê jî nîne ev çende tête aşkerakirin, belku çendîn caran tenanet ji zardevê berpirsên hizbî û hikûmiyên herêmê û dîvçûnên parlamentarên Iraqê û Kurdistanê de diyar bûye ku bi dehan hezar bindîwar li Herêma Kurdistanê li ser kîstê fermanberên rasteqîne mûçeyê werdigirin. Li dîvçûna parlamentarê Kurd û Ereb ku dîvçûn kiriye ku nêzîkî 300 hezara bindîwar yê tey eve xanenişînkirî ne, eve heres in, eve hîmaye ne, eve hemî ew in, evê bi xwe yanî yê şexsî ku mûçey pê werdigirin. Heta eve nehêne binbirkirin astê mûçey an dahatê xelkê bi diristayî nahête dabeşkirin û nahête tewzîkirin. Çunku eve bi rêkêt nayasayî tête tewzîkirin, nayasayî tête xwarin. Eve hemî ser hesaba kê ye? Hemî ser hesaba fermanberî ye, ser hesaba mamosta ye, ser hesaba pêşmerge ye, ser hesaba kertê tenduristî ye. Çunkî em îtîmadê li ser neftê dikin, me ne. Aborînasek jî dibêjît eger lîsta mûçexora ji bin dîwara bihête paqijkirin û çaksaziyeka bineret bihête encamdan, rengê herêm di kawdanên aboriyên bi zehmet jî de bişêt mûçeyê dabeş ket û ta radeyekî kar û projeyên xwe jî birêve bit. Yê ne yasayî yê heyn. Bes yê heyn yasayî yê dibîne fermanber an yê dibîne xanenişîn bes ne asayî ye. Mesela pileka bilind an pilawî ne ya misteheqî hindê ye ku ew pile hebît. Heker ev vewjartine, ev paqijkirine dîv pîverêt aborî û malî bête kirin, cuzekî here giring yê budca herêmê dê bo zivrî teve. Ev bi tenê kafî nîne ev bo çûna min, ber çi çinkî heker çaksaziyeka rîşeyî û heqîqî nehête kirin, çinkî gelek ji dahatê herêmê çi yê naftê bît an çi yê yê dahatê dîtirê bît yê tête berzekirin bi rêka gendeliya cûr ew cûr. Eger kirmê darê ji darê nebît zewala darê nabît. Bi dîtina çavdêr û şarezan şîna herêm xwe radestê Iraqê biket yan bihaneya bo birîna beşebûdceyê bînît, eger bin dîwara nehêlît û dest bi çaksaziyeka rasteqîne û giştgîr biket, di şiyanên herêmê de mûçê fermanberan bidet û hevwelatî jî bigihine mafên xwe yên destpêkê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.